Rêxistina Talîbanê ku hema temamiya Efxanistanê xistiya bin kontrola xwe, bi daxuyaniyên xwe yên dawî ragihand ku evê ne li gorî demokrasiyê li gorî rêbazên şerîetê rêveberiyekî awa bikin û ew ê li gel hemû welatan bikevin nava pêvendiyan. Li gel vê yekê Tirkiyeyê ku di çardehê Hezîranê de dilûtgeya NATOyê de bi Amerîka û NATO re li hev kiribû ku firokexaneyê Kabûlê kontrol bikin, dev ji vê biryardariya xwe berdaye. Tirkiye niha bi welatên derdorê re di nava pêvendiyan de yên, derxistina welatiyên xwe ji Efxanistanê kiriye armanca sereke. Pisporên ku balî dikişînin ser daxuyaniyên rêxistina Talîban û guherîna biryara Tirkiyê, dibêjin hevsengiyên li qadê dê temamî biguherin. Li gel zirardîtina pêwendiyên Tirkiye û Amerîka, dê li qadê rikeberiyeke bikêşe navbera Tirkiye, Rusya, Çin û İranî de dest pê bikin. Taliban'ın Afganistan'ı ele geçirmesi, Ji aliyê Talîban ve bi destxistina Efxanistanê duwarê heremî kurewî û jeopolitîk de dê bandorên wê zêde bin û hevsengiyên heremê yên heyî temamî dê biguherîne, ji ber ku Talîban yasayan dê ji holê rake û dê rejîmeke nû ava bike. Lê dê ew rejîm çawa be, duwarê jin, civak û aborî da dê rêyeke çawa bide pêşiya xwe nediyar e. Li gel vê yekê jî niha Rusya, Çîn, İran û Tirkiye li Efxanistanê dixwazin bandora xwe zêde bikin. Ji ber vê çendê jî dê Efxanistan bibe qada rikberiya wan dewletan û alûziyan. Lê pisporê navenda lêkolînên Îranê Rahîmullah Farzam jî ku li ser Efxanistanê lêkolînan dike radgihîne ku êdî Efxanistan di destê Talîbanê de. Neçarî di hêzên mezin bi Talîbanê re rêyên lihevkirinê peyda bikin. û Talîban jî ji bo rawabûna xwe taybetî dê mayîna Tirkiye li Efxanistanê qebûl bikin, bi vê yekê jî dê pêşiya alûziyan bêgirtin. Taliban Afganistan'ı ele geçirmeden önce çok yoğun bir diplomasi yürüttü. İran'a gitti, İranlılarla görüştü, Çin'e gitti, Rusya'ya gitti. Şimdi Çin ve Rusya'dan çok sıcak Taliban tanıyabileceğine yönelik sıcak mesajlar görüyoruz. Çünkü Taliban bunlara güvence verdi. Peki ne güvencesi verdi? Çin biliyorsunuz Afganistan'la ilgili bir takım endişeleri var. İşte daha önce o Çin devletine karşı savaşan işte İslami Türkistan hareketi Taliban'la işbirliği olmuştu. Bu konuda Taliban Çin yöneticilere Çin ulusal güvenliğini tehdit edecek bir şekilde Afganistan topraklarının kullanılmayacağı garantisi verdi. Rusya da aynı şekilde Taliban ve Taliban himayesinde kümelenecek bazı radikal unsurların işte Orta Asya'ya tehdit edebileceği konusunda çok endişeliydi. Bu konuda Taliban tabii Rusya'ya da güvence verdi. Her wiha Tirkiye ku di destpêkê de dilxaz û bi biryar bû ku firokexaneyê Kabûlê kontrol bike, piştî ku Talîbanê yekser tewahiya Efxanistanê kontrol kir, Tirkiye dev ji vê biryardariya xwe berda. Di serî de Wezîrê Berevanî û Yêkarên derveyên Tirkiyê radigihînin ku armanca wan ya serekê êdî derxistina welatiyên wan e. Herî dawî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî ragihand ku ev amade ne pêşwaziya rêveberên Talîbanê bikin. Huvral erişmiş. Kurdistan 24, Ankara. Ülkemizde de yürütülen mücadelenin önündeki en büyük tehdit.